Silav û rêz temaşevanên hêja, ez Rewşenbîr Zana. Şildim buldima vê heftiyê dest pê kir. Belê temaşevanên hêja, win jî zanin hingî ekonomiya me bi pêş ve ketiye, hinek qedexekirin hatine ser porsiyonê me û hinek ketine pey pariyê devê me. Dibêjin porsiyonê xwe piçûk bikin. Allah Allah! Me jî digot ka çima dibêjin porsiyonê xwe piçûk bikin. Şaş fêm nekin a, ekonomiya me hingî mezin bûye û digihê azimana. Hûn zanin çima dibêjin porsiyonê xwe piçûk bikin? Ji bo ku em sê çar kîloyê dî nestênin. Ê ka em ê çawa tavûq donera piçûk bikin? Ya tavûq doner ji xwe piçûk in. Qurpekê de tavûq donera dixwe. Em ê wê porsiyonê çawa piçûk bikin? Temaşevanên me yê hêja me dît ku wa jî porsiyonê xwe piçûk kiriye. Berê li sarayê mezin dijîn, vêga sarayê xwe hingî piçûk kirine, ev sarayê havînê, ev ê wilo ji xwe re saray maray li ber behra çêkirine, hingî piçûk kirine, wellehê gunehê xelkê li wa tê. Temaşevanên me yê hêja ên ku porsiyonê xwe kêm nekirin jî me dît. Berî sê sala gamêşokek hebû temaşevanên hêja tê bîra we, gamêşok ew ê saxtekar. Berî sê sala raşte 500 milyon dolar û reviya çû. Ev gamêşokê Çiftlik Bankê perî wî xelas bûn û got li Uruguayê porsiyonê xwarina zehf biçûk in. Li Brezîlyayê ez qet donerciya nas nakim û xwarinê Arjantîn jî hîç nexweş in û vegeriya welatê xurbetê û rabû dev jina xwe berda. Welatê gurbetê wezima mem hesretê yara me ji min dûr e. Yaw ev ehmeq çima hat yaw welleh ez dibê perê wî xelas bûn. Got perê wî xelas nebûbûna. Qey li va digeriya digo bileta min û uçaxê bikirin. Yaw bileta xwe yî uçaxê jî belaş kirî û hat yaw. Fenomenko! Nûçeyeke me yî xemgînî heye ji bo we. Li Norveçê Photoshop hat qedexekirin. Êdî fenomenk û menomenkên Norveçê nikarin li ser wêneyê xwe Photoshopê çêbikin û parve bikin. Xwezî ev qedexekirina Photoshopê hatibûna welatê me jî. Ji ber ku ev fenomenk û menomenk wexta Photoshopê çêdikin li ser wêneyê xwe, hema derî û merî û pencere û mencera teva xwarovî ço dikin. Wellehî wextê tu wa li derve dibînî, uhmm tev halo ne, li ser medyaya civakî, li ser Instagramê tu wa dibînî, maşallah weke tayekî ne. De were bawer bike. Fenomenko! Welleh dibê hûn qurbanekê bidin bi xêra vê Photoshopê. Qurbana orjînal a. Li qurbana we jî ne Photoshop û Motoshop bê. Mizgînî dîsa zam hat. Hima ji her tiştî re û ji ceyranê re zam hat. 15% ha zehf kêm e. Û ev 20 roj e, 20 roj li derdora Batmanê li 12 heb gunda av qut kirine. Heqê tu kesî tune ji bo sê çar weraqan, ji bo hinek deynan avê li ser gelê xwe qut bikî. Welleh tu dibê qey sal ne 2021 e, tu dibê qey nîvê orta orta çaxê ye. We ceyrana me qut kir, we av qut kir ne bes e. Ya werin hema me bixine çarmexa. Werin niftikekê bavêjine ser me me bi şewtênin yaw. Eyb e wî. Welleh ez eyb nekim ez ê bêjim nîvê eyb e yaw. Qurov ceyrana me jî qut kirin. Yaw çi namûsiz in yaw. Welleh em dîsa man di nav tariya orta çaxê de. Belê temaşevanên hêja wênekeşên oryantalîst û çandfiroşt îsyan kirin. Gotin heger em wêneyên pîrên ku tûtina dipêçin û vedixwin nekişênin ti qîmeta vî karî tune. Ê we tûtin jî qedexe kir, em ê wêneyê çi bikişênin? Ji aliyekî din piştî qedexekirina tûtinê li Semsûrê cotkarên tûtinê derketine ser riyan û dibêjin tirşikçî kapîtalîstlere hayır. Tirşikçî kapîtalîstlere hayır! Berê temaşevanên me yê hêja abonê me yî Hasto TV bûne 10,000 ser xêrê bê. Bernameyeke me yî din qediya li virê. Win jî bibin abone me temaşe bikin, şîrove bikin, parve bikin, bikin û bikin. Ez Rewşenbîr Zana ku nevir bê rast e.